لميديا تمرديني هما بيشن دنيا دكاله جرماهي دركتي سر چل بليان و اف روش مروان عاجز دكا ولاتين كوجي جرمي عاجز بن جبو هينك ببن بري خود دين اواسبي هم هينك تبن هم جيب مالباتي بيكنيك ادكن لهرم دنيا دكاله الهند وران جرماهي دركتي سر چل بليان ولاتي جبر گرمه بري خود دين جينسار و هينك ev derjî ava spî ye. Ava spî li Mêrdînê di navbera Midya û Nisêbînê de li ber çiyayê bagokê ye. Mêrdînê tên Mêrdînê zaf germe ama tên vedek xwe hênik bikin. Bela Mêrdînî kişwarin vedekê pir xweş e. Tişê sihara matina bijber çê ji ber ava spî. Xweş e keyfa me gelê ji retê. Anî be mer heftî jî bên. Yaşasın Türkiye, yaşasın milletimiz, yaşasın insanlarımız. Midyadiyên ku ji germê aciz dibin tên ser ava spî. Hin kes bi malbatî pîknîkê dikin, hin kes jî dikevin avê û avjeniyê dikin. تنا سراوي زعف قرمة أم خد خنا نافافي دا أم خد سر لمشتكن ولو خوشة إنسان تين تختات قرن خوارنا خوشيتكن Serê avê xweş e hênik em li Mêrdîn germ bû em sınavê derketinin nexweş bû Mêrdîn em hatin vir em hênik bûn me xwe hênik kir. Ava spî ciyekî turîstîk e jî li derdora wê bi dehan tesîs hene. Havînan têra xwe qelebalig e. Piştî hişkesariya par li Zozanan av û giyakên bû